Vivian ev dema te baş be. Karwana ya koçberan gehiştiye kuî derê li kîjan navçeyê ye û çend malbat malbatên Efrînî li Cezîrê mane bi birêkirina vê karwana heftem. Nalîn ji parêzgeha Hesekê îro û ji bajarê Qamişlo hetanî bajarê Dêrikê 1700 malbatên xelkê Efrînê vedigerin îro di karwana heftem ku ji parêzgeha Hesekê derketiye û karwana heştem e tev ya Kobanê yek ji li Kobanê derket û heft li parêzgeha Hesekê derketinin û ber bi bajarê Efrînê ve bi rê dikevin. Ev karwaneke dûdirêj e hejmareke mezin ji xelkê ji malbatên Efrînê ji Hêzê ji berpirsan, ji aliyên peywendîdar hetanî bi heyva sor ji Netewên Yekbûyî li vir ana amade ne ji bo birêkxistina çûna vê karwanê ji bo bajarê Efrînê piştî heşt salan ji koçberiyê. Ji xwe ev bi basan e, hejmarek ji wan bi basan e yê ku otombêlê wan jî hene bi otombêlê xwe yî taybet jî diçin. Ev kar û bar ji xwe tê rêkxistin ji aliyê Yanî yek ji xalê rêkeftina 29 Yenayer di navbera hêzên Sûriye hevgirtina civakî ya Efrînê yanî Rabîta Efrîn bajarê Efrînê jî ev ev karwan têne birêkxistin û birêvebirin. Ev karwana heftaya ku ji parêzgeha Hesekê derdikeve. Ji xwe yek ji Kobanê jî derket bi hezaran malbat. Hejmara malbatan Xwedê bore bi. Saat xweş, saat xweş. Efrînê, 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 Efrînê. Bi xêr û silamet win biçin. Gelekî bi lez in ji xwe ji doh bi şev ve amadekarî têne kirin. Hestê te çi in? Ji doh bi şev de amadekarî tê kirin. Gelekî bi lez û bez in piştî heşt sala wê xelk vegerin malên xwe, vegerin ser erdê xwe, vegerin navçeyên xwe, vegerin deverên xwe. Ev cara yekê ye piştî heşt salan û piştî çar caran koçberiyê hêz li vir e. Hêza Asayîşa Rojavayê Kurdistanê li vir e. Di heman demê de gelek malbat li vê de jî kom bûne. Karwaneke dûdirêj e nalîn. Serê wê heye dawiya wê tune bêtir jin û zarok ketine basa de û di heman demê de kesê ku bi otombêla jî ketine otombêla de li vir Îbrahîm Heftaro serokê hevgirtina Efrîn ya civakî Rabîta Efrîn ya civakî rêk dixe. Mamoste ez bi awayekî live mubaşir im eger tu kerema xwe re bihata ez dibînim tu rêk dixe mala te ava saeta te xweş. Îro çend malbat wê herin? Ev qafîla heştemîn e. Îro zêdetirî 1600 malbetê Efrîn, piraniyê wana ji Dêrîkê, Qamişlo, Hesekê, Girkêlegê bi rê dikeve ber bajarê Rengîn, bajarê Efrîn diçin. Birêz Îbrahîm teqrîben wê çend hezar malbat hîn manin li parêzgeha Hesekê teqrîben? Yanî ev bi giştî qafîla me yê heştemîn a dawiyê ye. Hema çend malbetê me yî mane. Kêmanî çend malbet zêde dernakevin. Hinek malbet ji bo tenduristiyê, hinek malbet jî ji bo tedî asayîşê derbazî Efrîn bibe. Nêzî çar pênc malbetê me ez nizam belkî qafîle neçin tek bi tek derbas bin. Aha okey. Ev qafîla dawî karwana dawî. Yanî Siyamed Efrîn jî da xiyankirin ev qafîla dawiyê qafîla heştemî. Gelekî spas te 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 gelekî ked da te xebat kir te Qamişlo bû jî ji xwe tê tê jî vegere Efrînê. Yanî ez ê jî ekîd sedî sed ez ê vegerim ez ê biçim bêm Artanê navê koçbertiyê li ser Efrînê nemînê ew Efrînê ku da biçin ê biçin. Lê ema bi giştî em vedigerin wek Efrînî. Belê gelekî spas saeta te xweş oxira we a xêrê be oxira tev de a xêrê be ji xwe li vir hêz heye ev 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 kar bi serpereştiya Siyamend Efrînî bi rê ve diçe ku ew rêveberê Asayîşa Rojavayê Kurdistanê bi xwe jî li vir e amade ye wekû min got yanî karekî rêk Xistin kiriye Nalîn. Dema mero dibêje 1600 malbat wixêsî birêxistin wê her û bên ne tiştekî kêm e yanî. Îca ew kesê ku li vir amade dibin Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ye, ew kesê ku li vir amade dibin Encûmena Efrînê ye, Rabîta Civakî ya Efrînê ye. Hemû kes li vir ana amade. Ev riya Enfor ji xwe ku ji bajarê Qamişlo ew derketine bi temamî. Û hemû îcraatê xwe, rêwşûnên xwe li bajarê Qamişlo temam kirine. tomarkirina nava be, bi rakirina kel û pelan be, bi derxistina otombêlan be, hemû îcraatê xwe bi cî kirine û îca niha li ser riya Imfor hêdî hêdî ev otombêl jî didin dû hev. Ji xwe Siyamend Efrînî ew serpereştiya vê karwanê dike û xatir jî ji wan dixwaze. Nalîn hejmareke mezin ji xelkê yanî karwan ji xwe dawiya wê nexuya ye, dawî jê re tune ye. Em nizanin hejmara otombêlan wê çi qeyse bi teqrîben yanî bi sedan otombêl in ji xwe bêguman belkî bi hezaran. Belê. Ew ketinin Basadê û ê ku otombêlê ev jî otombêlê xelkê Efrînê ne yê ku pê derketibûn yanî piraniya wa pê koçber bibûn. Vivian. Efrînê wê bi xwe re vegerin Efrînê ê ku otombêlê wayî taybet hebe nalîn ê di ê jin û zarok bêtir di nava bajar de bi cî bûne av tê pêşkêşkirin yanî tu li vir logoa UNICEF dibîne Netewên Yekbûyî dibîne wek min got Meclisa Efrînê dibîne bi xatirê we oxira we a xêrê be ev jî bay bay ji me re çê dikin kel û pelê wan li ser otombêlan in jî nalîn eger Tê bibîne ji xwe her tiştê xwe bi xwe re birine wê biçin bajarê Efrînê piraniya wan xelkê him bajarê Efrînê bi xwe ne him jî gundewarê dora Efrînê ne. Ez ê hewl bidim vê otombêlê bisekinînim bisekinînim ji wa bipirsim bê ka hestê wan çawa ye. Şiûrê we hestê we çi ye? Neyê wesifkirin. Hestin wek eşqê ye yanê tu nikanî ser tişkî bêjî. Evînî ye ne? Oxira we a xêrê be. Yanî bi gotinekê tenê ji min re wesif kir pesnê wê da ku eşq e, evînî ye, evîndarî ye dema ku mero ji xwe ev jî bi ala Kurdistanê bi otombêla xwe ya ku ala Kurdistanê li ser daliqandiye vedigerin bajarê Efrînê. Her kesê ku di ber me re jî diçe derbas dibe. Xatir dixwaze otombêl dide do otombêlê ev giş rêk û pêk e nalîn bi qelem û defter e yanî otombêl bi du otombêlê navê wan tê tomarkirin û vedigerin ji parêzgeha Hesekê xatirê xwe dixwazin û ber bi bajarê Efrînê ve bi rê dikevin. Ev karwana dawî ye wate. Xelkê Raco ne yê ku îro me dîtin xelkê Cindêris in. Belê, bi awayekî rêkxistinkirî wê ev karwana dawî be wekû ku gotin wate heft karwan ji bajarê ji parêzgeha Hesekê derketin û yek jî ji Kobanê derketiye. Wê ev karwana dawî be lê her kes dikare dû de bi tena xwe here. Ehsasê we ye, hestê we çawa ye? Walla hestê me gelkî gelkî xweş e ji ber ku piştî neh sala em ê vegerin mala xwe, em ê vegerin ser axa xwe û cem ehlê xwe yanî. Tu ji ku re ji Efrînê? Ez ji nahiyê Mabetlî me ji Gemrûkê. Xaniyê te vala kirine? Na wellahî. Kî tê de ye? Xwedê mistewtirîn tê de ne. Ê ka ana hûn ê çi bikin hûn ê îşev li ku razên? Xwedê em ê herin cem hinek malbata. Xêr û silamet oxira we a xêrê be û bi xêr û silamet bigên. Rê ji xwe kêmanî 500 kîlometre eger rast û rê be. Lê karwan dû dirêj e dibe ku bisekine jî di rê de nalîn. Gelek otombêl in bi sedan otombêl in. Wê vegerin malên xwe. Beşek ji wan yê ku îro me ew dîtin Malê wan hatine valakirin lê beşeke din jî nehatine valakirin. Ew ê ku nehatine valakirin me ji wan pirsî ka hûn ê çi bikin, hûn ê îşev li ku razên? Ew dibêjin em ê îşev debara xwe bikin û em ê biçin navendeke emnî li bajarê Efrînê li wir gilî bikin û daxwaz bikin ku xaniyê me, malê me ji xwe her kes û belgeh jî pê re heye yanî sibûtiyat û qaxez û ewraqî pê re ne ku isbat dike ew xelkê Efrînê ye xwedî vî xanî ye, xwedî vî malî ye, xwedî vî erdî ye, xwediyê van daran e. Wê biçe daxwaza xaniyê xwe bike ji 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 aliyên peywendîdar û ji navendên emnî yên ku li bajarê Efrînê hene. Gelekî spasiya te dikim hevkara min Vivian Fetah ji Serêka Enfor bi awayekî rasterast tu li gel me bû spas bo te.